Doktor Îbrahîm Muslim, akademîsyen û siyasetmedar ji Parîsê mêvanê min e. Doktor êvar baş, gelekî spas tu mêvanê Rûdayê, tu bi xêr hatî. Êvar baş ji te re û ji temaşevanê te re û wek dibê serkeftin bê ji we re. Gelekî spas, tu bi xêr hatî. Hikûmeta Sûriyê di vê demê de çi bûne sedem, çi wê neçar kiriye ku li gel Îsraîlê li Parîsê rûnê? Bi rastî yanî belkî we dî destpêka ku rejîm ket yanî rejîm em bêjin Beşar riviya çû ji wê çaxê de gelek guftûgo çêbûn. Em ez kanibûn me bîrê we salî çûnî yanî piştî va va deman Quwata Şêbanî hate Parîsê di wê demê de te dî gelek gotin derketin bi şiklekî sirrî wan ge înkar kir Lê mufawada dest wan dest pê kir. Piştî ku Trump Ehmed Şera li Siûdî dî û piştî ku Ehmed Şera serdana Trump jî kir, te dî ev xuteke Trump hêj bû mesela Xezzê, te dî gişî bi hev de girêdayî yanî parastina Îsraîl ev girîngiyeke mezin e ji bo ji bo Amerîka. Yanî bin daxwaza Trump va civata berdewam dike. Lê pişt wê re çi çêbû? Tiştê ku li erdê Sûrî çêbûn gelek tişt çêbû. Meselen Îsraîl te dî li Şamê xist, Îsraîl di sê caran li mewaqîê Tirkî xistin, Îsraîl mewaqîê Hizballah û em bêjin grûpne radîkal kirin û wek dibê hev yanî şer şer li ser erdê jî çêbû. Îsraîl gelek pêş de hat, gelek niqatê stratejî birin. Niha yanî her teref jî dixwazin ev guftugo çêbe. Lê her kes her terefek ji terefî din tişte dixwaze. Baş e, li ser van daxwaziyan Doktor Îbrahîm daxwaziyên serekî yên Şamê û Til Evîvê ji hevdu çi ne gelo? Bi rastî dengî te li te vedigerê pirsgirêk tune lê min pirsa te fehm kir. Yanî daxwaz tune. Îsraîl yanî yanî tu bala xwe bi şande dî şanda Îsraîlê sefîrê Îsraîlê berê yanî yê Amerîka hazir e berpirsiyarê em bêjin ji Wezareta Berevanî Îsraîlî Lîwa Romanov hazir e meselen yekî ji Emn Qewmî Lê ji halî Sûrî Esad Şêbanî tenê taban wesîtê wan jî Tom Barak e. Taban bi rîayeta Fransî jî. Niha tiştê ku ew dixwazin, ewana dixwazin Sûrî ku tiştê ku dixwazê dixwazin istiqrarek çêbibe ser sînor. Ji ber Sûrî hikûmeta Sûrî dîbîne ku istiqrar çêbibe, agirbest çêbibe ji tîcahê Îsraîl hinek melefî din hene kanin çareser bikin. Yanî nerîna wan da ku Îsraîl alîkariya Drûzan dike, ku Îsraîl Elewiyan diherikîne. Yanî heta vê dawî diayetê ku derdixin ino Îsraîl têkiliya xwe bi Rojavayê Kurdistanê jî qewîne, ew alîkariya Qesedê bike. Te dî gelek gotinê wanî jî derket. Ewana dibêjin dibe ku em melefê Îsraîl çare bikin û belkî Îsraîl vegerê sînorê 1974 lê va tişta nabîne. Yanî ji ber çi? Hîro Îsraîl stratejiyeke wan di Rojhilata Navîn de heye. Yanî bi li halî halî Sûrî mabênê sînorê Sûrî û Til Abîb wek xeta naver em binêrin si kîlometre Îsraîl dixwaze yanî di di daxwaziya wan de xuya bû. Dibê em damanatan dixwazin. Em damanat dixwazin ino tîror ji Sûrî tîcahê me dernekeve. Û tiştê ku li erdê çêdibine ispat kirin ino hîn Sûrî Tîror tê de pir e, grûpê radîkal tê de pir in, Hezbollah hîn mewcûd e. Yanî belkî we dî gelek caran Îsraîl bi teve leşkerê xwe teve dibûn û û agir yanî wek dibê şer navbera va grûpane û Îsraîl çêbû. Îsraîl ji ber wî hawî got, got em e hîro ev erdana yanî vegerandin tune wê ev erdana bibin menatiq menzu'ati sîlah. Ji bîr meke berî berî demekê Eger baş e. Zarok zarok perwerde dikirin. Belê. Îca perwerde dikin. Baş e. Eger ev daxwaziya Îsraîlê di wê rêkeftina ku eger heye di navbera wê hikûmeta Sûriyê de bê îmzekirin, eger weke wê bê cîbicîkirin li beramberî wê wê Îsraîl çi bide hikûmeta Sûriyê? Pir pirseke pir giring e yanî hember wê Îsraîl çi birê? Bi rastî mesele ev e. Sûrî difikirê rejîma Sûrî yanî ji wan re ne ne xem e ku çiqas erdî Sûrî here yanî xerîte were guhêrandin a wan ji wan re xem e mesela Dirûz mesela Swêd e mesela Rojhilata Ferêt an bêjin Rojavayê Kurdistanê mesela Elewiyan yanî ewana difikirin em bêjin sulta Sûrî sulta veguhêz fikrê wan bê ku Îsraîl va melefetana diherike. Yanî em gişî dizanin Dirûz belê Îsraîl parastina wan kir ji ber gelek zilim li wan bû. Ê destpêkê de jî Îsraîl ew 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 em bêjin deriya cehennemê li Swêde vekir. Destpêkê te dî îtîfaqek mabênê şerê em bêjin hikûmatê û Îsraîl çêbû. Eşair ketine Swêde û me dî gelek mezabih çêbûn. Lê pişt wê re Îsraîl gelek li wan xist. Îsraîl ti pirsgirêka xwe bi şexsî Ehmed Şer'a re tine ji ber Trump garantî yanî wek dibê zemana da Îsraîl ev zilamê me gor ku em bixwazin wê bike. Lê Îsraîl hesabî çi dike? Hesabê leşkerê muhacirînan dike ev ê Tirkan Îgorin, Ozbekin zaid fesailê Şîî ku niha hene yanî niha Sûrî înkar dike dibê Şîî nemane yanî Hizbullah leşkerê xwe hene yanî herêma Der'a da em bêjin bêti cin ev menatiqane gişî İsraîl istixbaratê xwe qewînin ispat kirin ku hene û şer jî wê derê çêbû. Yanî divê em tenazulatan bikin. Baş e. Sûrî tenazulatan bike bi dilê Îsraîlê bike yanî tu dibêjî wê li ser hesabê pêkhateyên Sûriyê be, Durziye, Elewî, heta Kurdan? Belê zate daxwaza Sûrî va yanî ino em tenazulatan bikin lê hember wê wê Îsraîl jî tenazulatan bike ji bo pêkhatan. Wê Îsraîl vê yekê bike bi nerîna te? Belê ev jî dikeve xizmetê dewleta Tirk jî bi rastî te dî Tirkî di bakurî Sûrî de xwe pêş dixe, Îsraîl jî yanî wek dibe başûr de. Hîro sîraekî li ser erdê Sûrî navbera Tirkî û Îsraîl heye. Tirkî jî ew îdara melefê Sûrî dike, ew Esed Şîbanî hîro li ser Tirkî mehsûb e. Ji ber wî hawî niha Esed Şîbanî ew serokê wefd e. Yanî ev îtîfaqiyetê emnî min el mefrûz wîzaretê berevanî hazir bin. Yanî tiştê kesê tîqanîne tişte tîqanîne. Yanî wezîrê dervayê Sûrî hatî hazir bibe xuyay Sûrî Sana dibêje serokê istixbaratê jî amade ye. Belê. Ino çima Şêbanî tene ye yanî çima meselen Ebûqasra pê re tine çima kesê em bêjin di wîzareta berevanî Sûrî de tine li hember wê ê ê em bêjin Îsraîlî wefdê Îsraîlî yek ji em bêjin sefîrê Îsraîl li Amerîka zaid lîwaeke ji wîzareta berevanî yek ji emn qewmê Îsraîlî Îsraîl pir cedî ye ku îtîfaqiyek bibe ku îmza bike. Ji ber çi li ino sîqeta Îsraîl bê hikûmetê tine. Belê. Gelekî spasiya te dikim Doktor Îbrahîm Muslim, akademisyen û siyasetmedar ji Parîsa paytexta Frensa tu mêvanê me bûyî. Tu bi xêr hatî.